Navê min Semîra Şikirî Hesen, taxa Enteriyê û rêvebera Hêza Civakî Cewherî. Weke me parastin, parastina civakê weke em jin ku em parastina xwe nekin û em parastina civaka xwe nekin yanî em tiştek çareser nabe. Em weke jin lazim em derkevine parastinê. Leşkerê me ew nakê derve ne. Weke me parastina civakê lazim e em civaka xwe parêzin. Yanî jin bê, zarok bê, zilam bê em hemû derkevin parastinê. Me zê bi serê kaniyê çi hat, Efrînê çi hat ber ku parastina civakên tune bû. Weke îro şerê me yê Hesekê em vê de amade ne. Yanî werê ya talî jî kê ku ji me werê xwestin weke em dayîk û malbatê şehîda em ê tevlî şer bibin. Em amade ne şer re jî kê. Û niha ke êvara em derdikevine ser hacizê xwe parastina xwe, em taxa xwe heta saet sê, şevê dî saet 3:30 jî kê ez serê şer'ê bûm silahê min re bû û hevalên me dî jî kê hene ew jî kê min re arîkar in. Em civata xwe parêz dikin, em mala xwe parêz dikin, em zarokê xwe parêz dikin. Yanî ceda çete îro. Yanî cedekî cid hatiye ser me. Yanî her serê fetrekê em ê bê çîk bin şehîd neman, çîk neman. Te dît nîzama nîzama behs û dewletê netewî yanî bela xwe navekin ji me. Kurd ew dixwazin Kurd tinebûn bin bes heta Kurd berxwedan heye û serkeftin heye û parastin heye Kurd ti carî li bin nakevin. Yanî ne dewletê netewî û ne nîzama Beşar el Esed wela Amerîka wela Çîn yanî nikarê jinê Kurd bişkênê. Heta em jina Kurd em ser lingan e û em pey şehîdê xwe ne û em pey felsefa Serok Apo ne yanî ber ti dewletê netewî nehilmê ku jina Kurd bişkênê. Û jina Kurd serkeftî ye û înşallah ê ser bikeve. Şerê me î de Hesekên hakê û heta niha gavê serkeftî ne û înşallah em ê dîsa serkevin û em ê pişta DAIŞ bişkênin û em ê pişta dewletê netewî bişkênin û serkeftin ya me ye û serkeftin ya me ye. Em weke em dayîk ser ji niha şerê Hesekê yanî falan weke em dayîk em dil şewatekî. Em derdikevine parastinê, em derdikevine civakê, em civaka xwe şiyar dikin. Weke me duh parastinê me civîn ji komînê xwe re çêkirin. Me ê xwe yê parastinê me dayîk û zilam me hemû me kirine herekê de. Yanî weke ku li Hesekê hatî li me newê. Xaseten weke em dayîkê ku dilê me şewitiya. Weke malbatê şehîda. Bes ku yanî ku emir hebana ku kirbana dest ev çete kirba destê me dayîkê me şehîda da. Me zanîbû em ê çi bikin. Me zanîbû em ê çilo çi awayî em ê xwîna zarokê xwe ji wan derxin, em ê ji wan bistênin. Lê bes bê erhabî ne. Em çi bikin ew me dikujin, ew me digurên, ew me zarokê me ser jê dikin qabilî çavê me ku em mûkê ji wan dikişên dibê Kurd erhabî ne. Vê nakê pişta me şikandiye. Lê weke jina Kurd û şerê me yê Hesekê niha înşallah em ê parastina xwe bikin û em ê miqawemeyê bikin û em ê ser linga bin û em ê li çawana bin, em ê çalikiya bin, em ê li şara bin heta Hesekê serkevê. Û înşallah em ê serkevin û serkeftin ya me ye û şikandin ya DAIŞ e û ya dewletê netewî ye. Dawiyê em serkeftinê şervanê xwe re dixwazin û em serkeftinê ji miletê Hesekê re dixwazin ku miletê me yê Hesekê jî kê dayikê me, zilamê me, zarokê me hemû rabin ser linga û parastina xwe bikin û serkeftin ya me ye û ya şervanê me ye û ya serokê apê me ye û azadî serok Apo re. Ez Nebîl Îsmaîl endamê Hêzê Parastina Civakî ê Eyaleta Qamişlo. Ji xwe ev pirsgirêka derket li Hesekê meseleyê DAIŞ û derbasbûnê yê ne. Xweş xweş tê zelalkirin, tê naskirin. Ge ew jî ji milê yek rejîmê di dojê Tirkî. Zaten bingeha wê avakirinê Tirkî ye. Di wî esasî dijî kê li wê derê li Hesekê dest pê kir ema me jî kê li vê derê wek civak çi li Hesekê dibe çi li vê derê dibe di eynî wextê de bi tensîq ji qewetê me heye ser erdê. Wek civak jî em xwedî derketine li hêzê xwe ji ber ev hêzê me tev di zarwê me ne. Ser wî esasî em jî kê li kolanan e. Bi jinê xwe ve, bi mêrê xwe ve, bi gêncê xwe ve, bi giştî ji bo xatirê saetekê bê xwestin, xwîn dibe, parastin dibe, di kîja alî dibe em amade bin ji wê nare. Yanî piştgiriya Hesekê ji xwe me tensîq kir, gi bê xwestin em karin mudaxele bikin wek qewetek ji aliyê Qamişlo ve. Ew jî kê erê nebûye ji ber gotina aneka em li bende bin, wexta ke erê bibe em karin ji we bixwazin hûn bên cem me jî. Ema li vê derê em di hemû kolana de hene. Dikare bibe ji hetanî pêncê sibehê, 5:30 sibehê. Tu di kîja taxê re biçe, di kîja kolanê re biçe em hene wek hêzê parastina civakî. Wek di meseleyê xwînê de taybet civak bi giştî ema taybet hêzê parastina civakî ê herî zêde li misteşfa bûn xwîn dan. Yanî berxwedanîk hat kirin ne mesela tiştekî biçûk bû belkî pir însan tiştekî biçûk lê pirsi bibêje bê wela 10 kes ji DAIŞ ya 20 kes ya jî 100 kes ji DAIŞ ema ewaya qewetekî pir mezin bû. Berxwedanek wê derê moral da me di serî de, di bingeh cîkê da civakê bi giştî, di eynî wextê de wê çaxê civak jî kêlê xwedî derket. Ji ber ge DAIŞ'ê terzê wê terzê terorê ye, irhab e. Me dît cîkê li ber çava meselen dîmen belav kirin ka çawa serê insana jê dikin, çawa serê insana jê nakin, va em hatin, ev tiştê wisa. Ser wî esasî ji civakê tevî xwe da ber. Got em tev li vê derê hene, ev civak jî kê dev ji qewetê xwe bernade. Ser wî esasî em wek Qamişlo bibêjin, ana komîn jî, endamê PYD'ê, civak di eynî wextê de, hêzê parastina civakî hemî yek dest, di wir de jî kê tê naskirin ji aliyê Hesekê re, di wir de jî dibe moral, ew jî berxwedan ji me re dibe moral. Yanî em bibêjin rewşa heyê rast e, gerek bibe, ema Em her wext wek şerê gelê şorişgerî gerek em di wê mijarê de bin, di wê parastinê de bin. Ne em bibînin li bende ka hema temam DAIŞ hat yan jî rejîm hat yan jî Tirk hat temam wê çaxê me derkevin parastinê. Na. Gerek wê çaxê hetanî ge ev şoreşa me bi dawî nebe em îtîrafek bi rêveberiya xweser nekin, îdara zatî, gerek wê çaxê heme em di parastinê de bin. Ew parastin ne tenê a hêzkê ye. Ji ber ew tiştê gi tê kirin li ser xwestekê vê civakê ye. Ev şoreşaya rabûyî li ser esasê xwestekê vê civakê. Ev civakaya dixwaze azad bibe, ev civakaya dixwaze serbixwe bibe, ev civakaya dixwaze xwedî îrade bibe. Wexta tu dixwaze tu xwedî îrade bibe gerek tu wê çaxê li xwe xwedî derkeve, tu parastina xwe bike. Ez spasiya we dikim, ez hêvî dikim ji her kurdekî heye, her pêkhatîkî li ser erda Kurdistanê heye di wir de fêmkirina xwe serî di xwe nas bike. Ta ku karibe li ber xwe bide, li xaka xwe, li kerameta xwe, li rûmeta xwe xwedî derkeve. Em di wê hêviyê de ne, wê hêviyê ji pêkhatiyê Kurdistanê tevayî dikin.